Duhok ne duhoka çi hizb û çi layena ye, duhok duhoka hemî duhokiya ye. Em hat bûyn desteyeka mamosta û fermanbera jî hat bûyn riyekê ciwanê şaristaniyê medenî bideyne duhokê lê têkder diyar bûn kî bûn çi bûn bed bin kevşe xirfebûya yan jî bêjîn fermanbera ve nebûne. Hat bû beyannameyek vê bû tenê da bêjitin mûçeyê min heyvane bide min û da bêjitin paşkeft û mûçeyê min şêwazekê durist sîstem bide min. Ema ku tu bêjî destekê derekî li pişt vê xirfebûnê bûye her takekê hatiye wêrê, her mûçexorek, her fermanberekê li meydanê an jî bêjîn bi Parka Azadî berhev bûy. Bi ruhiyeta mamostayek yan jî fermanberekê bê mûçe hatiye daxwaziyek vê bûye. Nehatiye çi têkdanê biketin. Rewşa Dihokê têk neden, riyekê şaristaniyê ciwan bidene Dihokê. Dihok ne milkê çi hizb û çi layena ye. Kes xwe li Dihokê nekete xudan. Ew destê derekiyê li pişt va xirvebûna ew bû ew ê diz. Ew destê dizê li pişt ew ê hemî samanê jêr erdî û ser erdiyê Dihokiya dixwit. Hatibûn daxwaza wî samanê bikin bêne ew milkê me ye bo me bi zivirê nebe. Desteserkirina mamosta karekê neyasayî bû. Çimkî ew xirvebûna mamostayan kirî ji bo hindê bû da ku ji mafê xwe bê behir nebin ku ew zehmet û mandîbûna mamosta dibetin û cîlekê perwerde diketin, heqê mamostayek û mûçeyekê beramber vê jî wergirîtin û divêtin bihête mûçeyî bihête dan. Dîsan dibêjîn ku parêzgeha Dihokê bila riyê wê êdî nehête kirêtkirin ji layê vê parta desthilatdar ve rêkê bi welatiyan biden ku xirvebûnên medenî bihêne kirin. Dîsan dibêjîn parêzgarê Dihokê jî ne her layenekî siyasî piştevaniya xirvebûnê kir tu bi destekê derekî bideye diyarkirin. Ji ber ku li welatên pêşkeftî, li welatên demokrasî hemî gava yan layenekî siyasî yan dezgehekê Bêjin yê medenî piştevaniya xirvebûnê diketin û piştevaniya dengê nerazî diketin. Ev rûke parêzgarê Dihokê layanekê kurdî bi destê derekî bide te diyarkirin we diyare ew jî piştevaniya destekê derekî vê tohmetê bû hêzên hêz û layanên siyasî yên kurdî çêdiketin. Dubare dê daxwazê ji hizba desthilat key. Careka dî riyê Dihokê kirêt nekete ve li sera xirvebûneka medenî yan jî Bêjîn çalakiyeka medenî êdî kes nehête desteserkirin, herwesan rêkê bidetin ew kesê ku nerazî bi şêwazekê medenî bihête ser cadê û daxwaza mafê xwe biketin û givaştinê bi ser desthelatê kurdî biketin.